Ev der xurtegeheke û ji bo malbatek Kurd bûye jînge. Leyla digel çar keçên xwe yên biçûk di vê malê de dijîn. Li metropolên Tirkiyeyê bi milyonan Kurd dijîn. Hin ji wan xwediyê çîrokên serkeftinê ne, lê hin kes jî di nav çerxa jiyanê de têkoşîneka mezin didin. Li bajarê İzmîrê jina Kurd Leyla pêkane jinek ku karê xurdefroşiyê dike. Pê 6 sal bûye. Ama berî wê jî heye, ez berê ji febrîqê wan şixulî bûm. Ana jî em top dikin û em ji nav hevdû dineqînin û em difroşin. Geçima xwe zarokê xwe spê dikim. Leyla li taxa Aktefê li navçe Gazî Emirê di depoyek mezin de maddeyên bikarhatî ji bo veçerxînê kom dike. Her roj bi dehan kesên ku ji sergoyên bajêr maddeyên bikarhatî berev dikin tînin difroşin Leyla. Ew jî van zibilan ji hev cuda dike û di xirarên mezin de kom dike. Evkara ji nav çopê tê, yanî ji çopa millet davêjin. Mesela mas xwarine davêjin, fêkî xwarine avêtine, av ve xwarine davêjin. Yani zaten giş ayrı ayrıye. Ji nav çopê tê, yani mikrop jî tê de heye, pîslik jî tê de heye. Wala carna madê me jî li hev dikeve. Ama tişkî gem bikin tineye mecbur. Em nikarin her nîşkî derve, em nikarin ji kesî bixwazin. Keda me ye em dibêne em ji xwar mihtacî kesî bera em nebin. و ام شخور وی ایشا ام شخور بکن و تشکی گم بکن تنهیه کام ام چا بکن باجار مزنه Di makineyan da van plastîkan hûr dike û difroşe kompanyên mezin ê ku karê veçerxînê dikin. Ev karê giran di heman demê de ji bo siheta mirovan jî bixeter e. Taybet ji bo zarokan. zarokê me dikevin nav vê gemarê zarokê me nexweş dikevin zarokê me li erdê dikevin cam dinigê wan re derê mekteba wan heye ez wan dibim tînim sê hebê mektebênê yek biçû çike 6 salî ye sürekli ez gerek wan bibim mektebê û bînim û ez li îşê xwe binerim ez wan dibim mektebê îşê min dimîne ez nebim nabe yani mal û îşî nav hevdû hîç nabe zaten ama got ya tişkî ez bikim niha tinê xwedê me zineqê me wanî bêjin mam çi bên çi Lê bêçaretî Leylayê mecbûrê vî karê kiriye. Leyla dayika çar zarokan e. Beriya 3 salan hevjînê wê wê berdaye. Lê tu nefeqeyek nedaye wê. Lewma Leyla mecbûr e ji keçê xwe re him dêtî bike him jî bavîtî. Berê karê firotina telefonan kiriye. Lê ji bo ku zarokan li ser hev aniye demek dirêj kar nekiriye. Lê dijwariya jiyan Leylayê mecbûrê vî karê kiriye. Nesîbê xwe û zarokên xwe ji sergoyên bajêr derdixe. Helbet ev kar ji bo jinan jî ne hêsan e. Leyla hay ji vê rastiyê heye lê ji bo karek baştir divê karek din bike. Tabii ki zahmeta wê pir e yani anha ji goçar hepkeçikê me hene ev îşa îşê zilamayê ne îşê pîrekayê ama zarokê me belage biçûkin ez nikarim herim cîkî dinê bişuxulim mecbûr ez divê dera ez mal ji nav hevdû derdixînim îşê zilamam çawa bikin Leyla jineka bawermend e û dibêje ji bo xatirê zarokê min ê Xwedê rojek li rûyê min jî wê bikene. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, İzmîr.